Ev piştgirî bigihîje hikûmeta Komara bê navber û misiwa korîdorî vekirî we rêveberiyên hikûmeta Kurdistana Başûr ji hêzên siyasî yên Kurdistanê bi plansazî, bi koordîneyî xebateke dîplomatîk pêwîst e bimeşîne. Ji bilî wê, dîsa hikûmeta Kurdistana Başûr di serî de Kurdistanî hemû divê kantonên Rojava bi fermî nas bikin û ji bo li dinyayê were naskirin xebatên dîplomatîkên bi koordîne birêve bibin. Gorî dîtina me û qenaetê me, ev peyvir divê neyê paşvexistin, teqez divê were kirin. Bêguman divê konferansa me ya yekemîn ku du rojê bidome de di derbarê rêveberiya Kobanê, rewşa herî dawiya Kobanê de di derbarê pêwîstiyên lezgînî de nêrîn û pêşniyar dê were gotarkirin li ser pêşkeşkirinê niqaş dê were kirin pêwîstiyên şênber dê çawa bikin. Di her qada jiyanê de bi plansazî, bi koordîneyî, bi disiplînî em ê xebatên xwe bi rêve bibin. Em ê destê xwe bidin hev, em ê milên xwe bidin hev. Ez di vê bîr û baweriye de me, teqez em ê bi ser kevin.